Merheba ji te re. Merheba ser çavê min. Em îro li kîjan gundî nin? Em îro li Merzeqa ne. Merzeqa gundê ku ye? Gundê Tixûbê ye. Gundê Omeriya ye e. Mezra ku ye? Mezra Şêxkir e. Mezra Şêxkir e. Em karin te nas bikin? Erê navê min Seydo ye. Seydo Ozel. Em koka me em ji Erxenê hatine ji cem Çermûkê. Em hatine li wê dekê Xana Elî 72 gund merivê me li wir hene. Em ji wê de hatine Dêşê. Em ji Dêşê hatine Alûca. Em ji Alûca hatine Kûdê. Me û Kûdê hevdû ser kîroşkê kuşt li Ziyada. Kalkê me di du ji wan kuştin li Ziyada û hatin nav wan bû dijminayî. Wan jî kalkê me di nav esarê dikuştirî, di esirand wê dimsê çêkir di nav dikuştin heyfa xwe hilanîn. Me milkê xwe di xwînê dida yekî û em ji wir rabûn hatin xirbêkê vir. Em hatin xirbêkê vir, em û xirbeka virî. Em hatin xirbêkê vir, ji xirbêkê vir em hatin merzeqê me ji xwe re kirî, me ji tixûbiya kirî. Xwediyê merzeqê mer bi layê wî veda li binya gund vê newala jêr. Merkî reş pê veda got wela ez nema têm merzeqê ka ez ê bifiroşim we. Rabû firot me û em hatin ketnê. Dawiyê îca qelenderî jî ketinê û me û qelenderiya jî li hev nekir bê û rabûn en son mala Ensarî Şêxa ji me û qelenderiya tev da stend. Şêx Nezîr midîrê hepsê kalkê wî. Di wir de rabû îca em me çiro kir rabû di atmîşê de em ji gund qewirandin Senanîk Axa ket dewrê Êlay Elî Ehmed ê Kurma. Ket dewrê bi 60 hezarê wê çaxê me merzeqê ji wan kirî. Me ji mala Ensarî kirî û heya niha em tê de ne. Ez zarok bûm, bavê min di hepsê de bû, ciya min kirî. Û Kazimo jî li eskeriyê bû, rabû ciya min behra layê xwe û mêrê xwe kirî we bi gundiya re me kompîle bi hev kirî û heya niha em tê de ne. Em hinek ji vir îca çûn Êlaska dewletê erd da me. Di 55ê de teqsîmat başqan da me. Me erdê xwe niha hinka firotine hinek jî hîn li wir in. Û bi Xwedê heya niha em di merzeqê de ne em li vir heywana xwedî dikin. Gelira vir ji reza tişt nayê em bi ser heywana xwe xwedî dikin. Û em em çar bira bûn layê Eliyê Reşo, ez ê Osmano min Xalid ê Ehmedo ye, Hec Reşo ê Hisêno ye, Brahîm ê ê bira ê ê Mihemed e. Û heya niha em tê de ne û gundê me ye û hinek niha li Qezê ne, hinek li Îzmîrê ne, hinek li Êlaska ne û ê min ji berê de ez vir neçûm û ez vir im. Gundê me vala bû, ez 15 sala çûm Girmasek. Wexta gund vebû ez car dihatim. Me got em nabin qurûçî û me ji gund bar kir. Got madam hûn nabin qurûçî dewletê got bar kin herin ji vir. Piştî ku dewletê gundî vebûn em jî hatin car di gundê xwe di 90 di 2022 de em hatin vir. Ê te got em ji aliyê Çermûkê hatine ne were? Li Çermûkê te got 72 gundê me li wir heye. Erê. Ê li wir hûn wan nas dikin hene? Paşnavê wan çi ne? Hinek me nas dikin ê mezin. Erê. Niha van sal bavê wan diçûn ba hev dihatin va çend sal ne em dirin ne ew tên. Ne were. Erd merdê me hebû ji wan riman. Got aliyê Dêrikê jî hûn. Ê ne min got ji wir em hatin Dêşê. Erê. Dêşê binya Dêrikê ye. Ê li wir kî? Got Dêşê berê qeze bû, got çel qehwe tê de bû. Wilo yanî mezin bû. Uca ji wê me wan li wê de me û xelkê hevdû kuşt em hatin. Ê kesî we li wir hîna heye? Sorkî li wir in. Sorkî? Em û Sorkî bavê me yek e. Ê Sorkî mesela Dêrikê got ê li Sorkê li Dêrikê dibê em ji Elazixê Palûyê hatinin. Ê we jî heye? Kîjan dibêjin? Sorkî. Sorkî ji we got ji ter dibêm ji Xana Elî hatine. Ma al aydê Elazixê yê ya. Erê. Em ji wê dihatine em wan tev dica ew me û wan bi me û kê hevdû kuşt zeman de ne zemanê min de. Em ji wê de îca hatin Alûca. Ji Alûca em hatin Kûdê, ji Kûdê em hatin Xirbe, ji Xirbe em hatin Merzeqê. Texmînî tiştê tu dibêje ev çend sal mesela çend sala ye? Dîroka we çend sal dibe? Dîroka me li dora 200 salî heye. Li vî gundî? Na. Serî de ji Elazığê de. Li vî gundî 150 heye. Ê ji Elazığê tu dest pê bike. Ji wexta hûn ji wir hatine texmînî çend salê we çêbûye? Ê avê di zemanê kalkê me de ji wir hatine. Kalkê me Eliyê Reşo bû. Reşo ji wir hatiye Reşê Fatê. Ew cawî ji wir bû, ji Dêşê bû. Îca piştî zarokê mêrê wê hat kuştin, zarokê yê mezin bû, hat kûdê. Hat heyfa xwe helanî ket devê camiyê, çel heb ji wan kuşt mêja sibehê. Tim kûdî dibê tofana serê sibê dibê ketiye devê camiyê, axa jî destek dayê dibê çel heb ji wan kuşti mêjê de. Dendurê camiya kûdê de. Wê mesela kûdê tu karî tam ji me re bêjî bê çilo çêbûye? Kûdê em tê de bûn, yekî me û du hebê di bi hev re dirin aliyê terê Seydê, jêr dibê Ziyada. Wanê bêne Alûca û terê de ye. Çûne wir Seydê berra keroskê dane ew dibê min kuştiye, ew dibê min kuştiye. Di wir de Ew di dunê me yekê werhaziqey lê dixin ka çawa dikin berra wan de herda jî dikujin. Û li wir dixe wê dara mehê xido jêr dibêjin. Li wir dixe wê darê û dişewitîn êvarê tê dibê ka hevalê te dibê min nedîne mir nehatin. Werhasilî lê derdikeve. Lê derdikeve nav wan bû dijminayî. Yekî jê dawa xwe safî kir ew teyara bin kûdê me dixwînê didayê. Kalkê min got me dixwînê didayê dawa wê nekin. Û cawan ji kalkê me di nav esarê dikuşt, dims diesirand, tirî diesirand. Di nav dikuştin û jê bar kirin îca hatin xirbêkê vir. File tê de bûn, file di xirbêkê vir de bûn, fileha ku werin cem me kirîbê hev bûn. Piştî ku îca di xirbêkê vir de man, du heb çûn ser Hebrizê şivan. Txûbya û filaha li hev xist. Li hev xist ê me ji ser filaha dihatin de nehatine gundê wan. Di wir de jî du hebê xirbekavirî hatin kuştin. Hatin kuştin rabû filehê Bafawa got vî milkî bidin wan, bas du zilamê wan ber me dihat kuştin. Em hatin Merzeqê û file jî çûn Bafawa û xirbekavirî mermarî man di wir de ma ji wan re. Ew çel heb çilo kuştin? Ketibûn serê sibê digot hinek dibê deh in, hinek dibê çel e, hinek dibê yek e, yanî me wilo bihîstiye. Ketine devê camiyê kalkê me ji dêşê, ji ba mala xalê xwe hatiye, axê terê destek danêyê û di wir de ketiye devê camiyê bi mêja sibê re berdayî wan. Ê ji bo çi berra wan da? Ji bo ku kalk bavê wî kuştibûn. Bavê wî ew ê hesirandibûn. Eh, ê got esarê Reşo. Reşo di esarê dikuştin. Ji bo heyfa wî rake hat wî jî camiyê de çar. Heyfa bavê xwe helanî, erê. Apo, tu li vî gundî çi karî dike? Ez pez xwedî dikim. Tu li ber pez î. Eh. Ê wexta tu pez tu çilo xwedî dike? Serî de tu karî ji me re qala pez bike bê pez tu çawa mezin dike çilo dike? Tu çikanî dipin pey îşê pez dikin were? Berê êm tune bû. Em diçûn Kurima, em diçûn Xirbê Qeplo Zivistanê. Li wir me êm nedikir. Û dima baharsalkê em li Xirbê Qeplo bûn, amojdik me li wir dixum kir û li wir pê mir. Bi dixumê mir. Şêxkê Xelef muxtar bû. Şerîfê Elî Ehmed jî wê çayê di wir de bû, wî ji me re got werin wî cihê me çêkir. Û ez û Bacet bi hev re li ber pez bûn. Û di wir de îcar çend sal me xanî çêkirin û em ka û ceh û rê çêbû. Me riya xwe di 90 qaçê danî. 91, 92. 91 ê me a bihîka çêkir. Ev ya di dewra ana wetenê de bû. 90 de bû. 90 qaç bû me rê aniye. Riya me tune bû em bi niga çûn Rişmilê. Riya me yo di vir re bû peya. Îca 91 ê de ana wetenê ji me rê çêkir û ev riya rempa dara min ra de a pîs çêkir. Me îca ji xwe re kevir kişandin, me xanî çêkirin, me cihê heywana çêkir û em nema îca 94 ê jî em çûn Kurima û ji 94 ê vir de em nema dirin koçeriyê em artiq Me ji xwe ji ka anî û ceh anî û em li mal xwe dî dikin. Îdara me li ser heywana ye. Debariya we ji heywana tê? He, tê bol tê besî me ye, zêde û ne kêm. Ê heywana hûn çawa wan mezin dikin û çer dikin? Em dirin ber, em didoşin, em penêrê wî, mastê wî difiroşin, berxê wî em difiroşin, karê wî em difiroşin. Dostkî wek te bê em karin satilik mast bidinê. Û ev. Ê. Wexta hûn heywana zehmeta wê heye? Ê ma bê zehmet dibi yek heyayê barê ber vê germê bi çelel ber baranê Ê zehmetê wê çi tu kar ji me re qal bike? Vê îşê we Ana çawa ye? roa got vê germê va zarokê me li ber in. Ez jî çûme ber heya vîyaşî. Û çele jî li baranê li berfê di ro got qapalî be em bernadin roa normal be em berdidin. Em êm jî dikin û em dirin ber jî. Roa tam baran bû şilî be em bernadin em êm dikin. Roa xweş be em berdin dora me nêzîk e çewra me xweş e av pir e. Îro wextê heywan çi ye? Wextê wê û çi ye? Îro wa şîr kêm bûye, hindik maye, ne wextê yê tişkî, pez gon xwariye av bise, sê çar mehê di wê bisê. Wextê bizandina wê. Eh, ev sê çar meha gelira wê tune, pênc meha heya bisê. Jê û pê bi got dizê, gelira wê penêr e, mast e, berx e, kar e. Wê baş e. Li gund Mekteba we teziya we çê teziya vî teziya vî ji tune saliq ocayî qehwe mehwe ji tune. Tune. Em daw dikin kelmer çênakin. Rayê me hindikin ji me tu partî. Dara Mirada li jor heyî mezelê me kevn e. Zemanê em hîn li Xirbêkê vir bûn me mezelê xwe li wir bû. Ku me ev gund kirî îca ana em dixin vir. Niha kalik malkê me hemil wir in. Dara Mirada çi özelliğa wê heye? Dara Mirada dibê şêxkî meşhûr e. Carna pîrek tên dirin Xwedê Teala ewladkî di wan. Kî bû got hecê, got got hatine hecê çi wa Dara Mirada li ber we yî wek hecê ye. Ê Dara Mirada çi ye yan dîroka wê çi ye? Ewliyakî Tahir e şehîd bûye li wir. Hûn zanin kî wî ya ê tê çi? Şêx Murad e û a tepe jî xwa wî Xeca ye. Ji ku hatî Şêx Murad? Hûn wêya zanin? Seyîdê Kabê ji ku hatiye em nizanin. Hatî li ser vê de li herbê şehîd bûye. Li ser vî bajarî şehîd bûn. Yek hawa li serê wê kelehê ye. Keleha Gawira ye. Li wir. Cihê bilind. Îca dêmekî viya li vê de şehîd bûye. Belê yek li me ev mezelê me heye. Ev jî apê wiya ye. Her sî li vir şehîd bûne. Zor jî ziyaretxa coyê xwe wî ne wê te got. Te got çar bavik li gund ne were? Were hebikî wan qala wan bike veke. Veke bavik li vir in ne li vir in çend bav li vir in. Mesela ji Eliyê Reş dest pê bike çend layê wî ne layê wî kî bila. Eliyê Reş o çar layê wî ne. Kalkê me. Bavê min Mehmûd e. Mehmûd layê Osmano ye. Osmano layê Eliyê Reşo ye. Reşo ê got ca wî ji dêyî şeyî û heyfa bavê xwe hilaniye. Û ê di Ehmedo ew jî ê got soya dê wan Çaliş e. Ew jî ji Ehmedo ne. Birê hev in. Hisêno bavê apê Hec Reşo ye. Ew jî birê wan e. Brahîm bavê bavê Mihemedê Rewşê ew jî birê wan e çar bira ne. A kalkê Mosmano ji a Mermarî yek e herşê di herşê di ji a Kûdîn e. Kalkê me bi xwe Mihemed û Elî xwarziyê mala mala evê Goliyê ne mala Hec Elo. Xwarziyê mala Kemal û Hec Elo wan in. Kalkê me Mihemed û Elî xwarziyê wan in. Ê Goliyê. Çi Tirkiye Goliya Goliya fila. 1500 dolim erdê me li wir bû. Niha mala Qado dixwin. Hîn rezê kalkê me wa sax e. Ê ji bo çi mala Qado dixwe? Kalkê me yek file reband, file xurt bûn li Çitilkê û li Mêrdînê xurt bûn. Û dawa xwe safî kirin xwarziyê bihêrkiya bûn. Wexta dawa xwe safî kirin xezûrê keçikê a jinka revandî û xeswa wê nan çêkirin. Jehr bi ser werkirin, kalkê me yê mezin jin revand. Çawa destê xwe avêt birincê û goşt got ew jehr û cî mir li ser sifrê. Û birê wî rabû bi xincera û filitî ca keçikê û û xezûrê wê û gund bi sêçarek bi ser hev dikuştin û ca bi hêrka û qewirandin got hûn belelîn ji cem me herin. Rabû îca hatin car dihatin kûdê. Ê te got ez li gund mezin bûm û Ez ewil di emrê min 80 û salek e ez berê li birim. Ê berê li Te gund vala bû ez deh salan çûme Girmasek wekî dê ez vir neçûme. Li berê gund wexta televîzyon, radyo tune bû we çer dikir? Carna televoçîkek hebû ev radyok hebû ew ê biçûçik berî wê hîç tişt tune bû. Kalkê min Osman û saetik wî hebû ev ê cêba. Wî ji me re digot va saet bû onîkî bi şev bû êvarê dibû onîkî mixrib. Tedî niha onîkî wê çayê mixrib digot vay bû 12 temam. Ew saeta wî hebû qeysê ez gihamê. Û çîka wan bi steyrka bû. Digot me herin Mêrdînê bi niga. Bi qantira. Îca barê xwe digot stêrka ser got wir derket dêmek 12 şevê ye. Bar dikirin çar saeta yî dimeşiyan heya digihan Mêrdînê ruhnî dibû dinya. Bi wan stêrkan niha jî hîn ez jê fêm dikim. Heyf çend şevî ye. Stêrik çilo derdikevin. A kîjan e? A sibehê ji vir derdikeve. Yanî bi wana hîn jî ez zanim. Berê wexta Te dît televîzyonê we tune bûn, civatê we çilo dizîvirîn? Em xwe li ser xaniya civatê me behsa dinyayê dikir û welêt dikir û. Ê çîrok, henek menek hebûn? Henek çawa tune bûn. Qala filan kes dikirin, mitirba dihat ji me re distira. Heya sibê me digot îro dengbêj va hatiye mala filan kes. Êvarê em dorê kom dibûn û ji me re çîrok digotin wilo bûyû wilo bûyû qala tişmiştê berê dikir. Ê çîrokê li bîra te dimayî, qerfê bîra te dimayî hey tu ji me re yekê du da bêjî. Erê digot hût di şikeftkê de bû, keçikê xistibû ba xwe şikeftê de. Û got ca dihat balê û got mêrik jî çû nerî got va yê tu çi dikî li vir li qîza min? Got wela hûtkî sixti min vir û kevirkî dixit devê deriyê şikeftê, heya êvarê tê dide alî kes nikare bê hundir jî kaf mezin e. Tişt miştê wilo min tirba digot û em ji xwe re hinek dikeniyan û hinek xewa me dihat. Ê çîrok te çîrok te nêvî kir ji me re te tam negot. Ê qerf qerf tên bîra te. Eh. Ka yekê ji me re bêj. Digot filankes wek filankesê li welêt hinkî got kêm be. Digot filankes wek filankesê la û ja hinka xwe dixeyîdan hinka jî dikeniyan. Çîrok ev bûn. Tedî şewqiyê wey dêno hebû te nas dikir beriya wî spî. Îca digot şewqiyê dêno got xalê derî got şewqî çawa yî got ew ma Bedir ji me qerfa dabê me. Got min gotiye ez jina kurim ya gişanim ji xeynî celî got na na ez ji te merivê xwe eyb im ji nav dernex. Wekî din heye ser alûciya malûciya. Hûn alûcî merivê hev in gerek niha qerf merivê we. Xirbe qebliya digot rezê xwe ji vir rak. Ew çi mesela rezê xwe ji vir rak? Ya rezê xirbe qebliya aliyê guhera kuştiya aliyê alûciyan em de me lê şivantî kiriye. Îca qey diketin rezê wan pez berdidanê got law wilo nekin filan xalê vî camêrî bû. Îca got rezê xwe ji vir rak. Rezê min de erdê min de îca rakim bibim ku ma mêwik ez ê rakim tu pezê xwe neyî vir. Got rezê xwe ji vir rak. Wilo te'del xirbe xepiya dikirin ha? Eh. Qey belelî bûn ew? Ê nizam belelî bûn serê wan hişk bi alûcî serê wan hişk e. Li gund. Pîreka mî berê Aqresî bû. Ciya min Şêxkirî bû. Heynderî bû xwas qîza Smaîlê Derwêşê Helo bû. Û pîreka min ji Qiziltepe ji Girê Bîrê bû. Ew bi dû din niha îca yek manî ye, torina Cegerxwîn e. Ê Hesarî Mele Şêx Musinabî bê Cegerxwîn te navê wî bihîstiye. Niha torina wî li cem min e. Baş e. Ê li li gund dengbêj, dîrokvan. Dengbêj tune li vir. Hunermend tune li cem. Niha berê me li bilûr milûrê dixist, apkî me li tembûrê dixist rehmet kir. Em li ber êvarê diraqisîn dawet bû. Me nedigot ya pere heye ya tune ye kêfa me li cî bû. Her du sê roja me bizinik şer jê dikir û me li hev behr dikir digot werin goşt bavê min şer jê dikir apê min Hecî Hemdîn ji xwe re her kê teyî bûzdolabî tune û her kê li gora şîva xwe dikirî eynî şev me dixwar û hew. Ê miletê we yê ji gund derketine henin? Pirên ça me hezar însan heye. Ê li ku nin miletê we genelîkê wan? Pirên wan li Qezê ne, li Îzmîrê ne, li Stenbolê ne, li Êlaska ne, hinek li Edenê ne, hinek li Efyonê ne, ez çi zanim bela wela bûn. Ê li Binxetê henin merivê we? He. Ê Binxetê. Li Girsor bûn û li Elîfero bûn, niha 1000 dolim erdê wan li wir e. Ê paş navê wan li wir çi nin? Mesela li we binere ji bo ku Dibê Ezêro Ferho. Kalkê me Ferho jî hebû. Her qala wê bike be çawa derbas bû. Çawa derbas bû çilo li wir manî. Îca pênc bira bûn. Di herba Ewris de îkincî dinya sewaşê. Her çar çûn herba Ewris jinê wan li vir bêxwedî man. Ji yekî lawikik ma, ji yekî lawikik ma, ji yekî şe keçik man, ji yekî keçik ma mir. Îca ê wanî biçûk reviya Sûrî weke 19 salî bû û li wê de erd zebt kir 50 salî li wir muxtarî kir û niha li nav Mêrsîn ya û niha li layê wî muxtar e û niha li layê layê wî muxtar e. Divê ku Sûrî xera bûn jî hinek ji wan çûne Iraqê, hinek çûne Elmanya, hinek jî di gund de mane ê yaşlî. Yanî gundê wan pir e. 1500 dolim erd e. Îca milkê wan î vir hebû. Milkê vir ê wan bû. Dev jê got ji wer Qidiristo hat me ban wan jî kir got ji wer got ji me re ne lazim e. Got wa erdê me li wir e em ê ji ku bên her kê rebezik res we behr bikin me da wan jî camêra nehatin. Ew keçikê wan jî li vir bûn ji xwe re mêr kirin û jinê wan jî hinek zewicîn hinek nezewicîn û ew hîn li Sûrî bûne 50 heb ji wî ew ê yekî tenê. Baş e. Li bajarê ji derve ê Ewropa kesî we henin? Erê me pismamê me Silhedîn çûyî wir û layê xwe. Yanî wekî din li wir henin ê gundî çûne henin yanî. Gundî na ev in tu sê hebê me çûne. Tu sê heb tenê. Ê bavkê me ne ew jî. Baş e. Ê apo wilo îro jiyana te de tişkî ku te pê adis kiribe kêfa te anîbe tu karibe ji me re bêjî meseleyek gund heye? Na. Ma em giş merivê hebin û em ba hebin. Na mesela Kes ji min pêv li gund tune. Birakî ev û birê xwe tên gund bavî berê lê bû rehmet kir û apê min jî rehmet kir zarokî wan li Elmanya ne îca ev Elawedîn layê wî li vir e û Nûredîn li vir e û Em ji bo çi ke mesela tu îro tu rokê li ber pez mayî gur hatî 50 pezê te xwarî örnek. Xwedê gur Meseleyê çûkaya wilo me henin. nexwariye na. Meseleyê wilo henin çûkanî Gur di heyan. pezê me nexwariye kê got yek kuştibi berî 20 sala ew jî. Îro sê çar ro pênc gund li vir in em manê îca nobetê digirin. Van daran nexuyayî di bin berfê de, sala gotê. Em derenceyê xaniyan ne hewce em ser re herin. Berfa em ser dabên dibi derence em hin dikişin ser xênî. Û qes dikeve. Em av çend sal neketiye. Ê wexta û berf wilo pir diket we çer dikir? Em bê ervan diman. Em bê xwê diman, em bê şekir diman. Me perê me tune bû ku em ji xwe re gelkî deynin. Îca niha em elimînin berf bên neyê serê payîzê em têra xwe heya biharê datînin ji tirsa berfê re. Ê ma berf wek berê heye? Ê ku em bê belkî bê îşê Xwedê bê wê bê. Ê baş. Par pêra carkê hinek ket. Yanî ji ber berfê riya me jî tune bû. Îca me erban teneka genim me li ser piyê xwe dikir di bir aşê dixûb ê avê hebû wê çayê baran pir bû. Li wê de me dî her diçe elbik erban wê têra çi bike teneka. Du roj ser wa me dixwar heya îca hawak qeymeqam ev rê vekirina ya hawak bikirina. Çi erebe ye? Baş. Dest pê bike. Elî Ehmed Ji esker hatiye kurima û hatiye terê û hatiye rekê û tixûbê û teqîba wî dike ew ê jî bê dibire her ji xwe re bi aliyê mazî dax de bê ka ê kud biçûna. Xwe got daxalayî hatî niha bê qumando digot daxalayî. Got daxalayî jî çadirê xwe li merzeqê ser kaniyê danî ava me heykanî. Û got zarwê me herkê nankî ceh anîn ma nan tune ceh e. Got nanê ce anîn wê bixwe got qomtana got ê me li mer bizinkê çêkin. Got kalkên bizinik ser cê kir bavê min got heya me digirwand ez çê nebibûm. Tiştê bavê min wan digot. Û got di wir de û got me dî pîs pîskê xist bekçê wan serê vê tehtê bû. Got xêr e Ebdila got wele eşqiya. Got nan nexwarin nanê xwe ê kê gepik xwaribû ê di nêvcî hişt û reviyan. Got reviyan çûn û bû şer got wal wê de hatin kuştin 13 heb. Kî bûn vana? Qenco û Şêxmûs û Elî her sî birê hev bûn û êdi peyê dora wan Xirbemamitî bûn, Kewarêxî bûn, Rişwanî bûn, ev bi wan re hat peyê wan bûn. Kes wan sa kes wan xelas bû? Yek ji wan xelas bû layê Dirêî ê Alûcî. Ew Emînko, Emînkê Bilalî bû. Ew reviya xelas bû. Digot ez got ji çar aliya top û tiving berdanê xelas nebû. Evana jî got subayekî got şikeftê de ne ez ê xwe biçînim wan serê xwe çawa derxist berra serê wî da Şêxmûs bû Elî bû. Fişekê wan nema wî ca digot wê çayê girêka jehrê avêt wan girêka jehrê qey bembe bû me nizanîbû girêka jehrê çi ye. Îca serê wan jê kir û anîbûn vir ser kaniya me îca ji kalkê min digot wer wan nas bik. Îca kalkê min digot ev Elî got kaxetin dinivîsî manyayî bi dizeliqandin. Got ev Qenco ye, ev Şêxmûs e, ev ê Rişwanî ê nas nedikir jî digot em nakin. Got ew serî birin Stilîlê li ber Ehmedê Silêman danîn got va min serê wan anî ev in got erê ev in. Got xebara wan kiribû got midîrê Mehsertê û ê Qesra Qelendera got ê Kwîr got wî fermana wan rakir. Li nav Mehsertê qey li midîr xistibûn polîs molîs eskerî lê tune bû. Îca got van her dua fermana wan rakir. Ê Mehsertê û ê Qesra Qelendera. Erê, esekî Omerî davê ser wan diban. Midîrê Nehiyê midîrê Kwîr. Texmînî vêya çend sal bûye vê dîroka? Ya wexta dewlet qurmîş bû ca Atatürk fermana wan rakir ka di qaçê de yê dibîn di quzo îkê û çê wilo bigirek. Canan Senanîk axa ji mir digot, zarwê wan reviyan çûn Sûrî. Çûbûn cem van zarwê me bin Sûrî. Digot Yezîdiya em hepitandin. Her şeş layê Elî Ehmed û Mihemedê Şemsê ê Qurdîsê got ew reviyan çûn wir. Heya ca bavê wan kuştin û herb xelas bû got ji nûv hatin. Got daha îlkokul dixwendin. Senanî got me li Mêrdînê li Rişmilê li cem mala metka xwe ez Xensê got me îlkokul dixwend got mû Mihemed Axa. Tamam amca. Hew ev ne bu? Mesela wekî din çi? Ev cenazeyê wan îca tixûbê veşartin. Nikarî birina kurima. Ana cenazeyê wan tixûbê. Wê de korta li kolan wan han bêtir ya tirba Elî Ehmed. Hemû tevçeka xistin ser hev. Di wir de îca vanê rişwan ya xirbemamitiya wan bi şev bi kera hatin meytê xwe lêt kirin di biringa tişbî xiramî de ye. Hîn tirba wan wa xuya. Serê wan li ki veşartin? Serê wan birin Stilîlê çi kir ji wan em dewletê birin. Yan ji hersê mala axê şêxê Tixûbê hatin birin Tixûbê wan ha mezelê wan Tixûbê ye. Erê Tixûbiya digot digot me. Ya fehmî wan got em ê bibin em ê derxin bibin kurima xwe tev dan Birahîmê Seranîk wan ka nebin. Tamam amca. Ê baş apo me te nas kir em kêfxweş bûn. Serçavê min Tişkî wekî din tu ji me re bêjî heye çavê me yê. Merheba ji te re. Merheba serçavan. Ka em karê te nas bikin. Tu xêrê hatiyî. Sağ ol Xwedê ji te razî be. Ez Behcet Özel. Ji vî gundî me. Elektrik mühendisi me. Navê gundê we çi ye? Navê gundê me? He. Navê gundê me Merzaka ye. Mezra Şêx Kirê. Berî me ye. Gundkî Omeriya ye. Yani gundê me belkî mezra zêde mal lê tinenin. Êg ana lê rûdinên çar pênc mal henin. Apê min e, pismamê wî birê min e. Pismamê Abdul wan birin. Em carna tên vê dera ser kula wan em tên nav erdê xwe wan. Milkê me wan bire, rezê me wan bire em çê dikin. Oxdê tirî wan em tên, oxdê dimsê wan em tên. Ê debariya we ji ber wan tişta tê? Na. Ana yani ji ber ki me li hevdu beht kirî, me neza lê dibariyê. Aliyê wek tişkî xatira bavê me yê, en azdan rezê me yê ne zêde yê. Gundê we yani. Em tên pê bêhna xwe derdixin. Gundê me yê em tên ser erdê xwe wan. En azdan em bêhna xwe derdixin. Evîkî em du cot dikin lê miqateyê axik me yê. Vê derayê em tên ser ne tişkî zêde yê. Ama dîti axa pîroz a bav û kala yê. Rast e. Îro qala dîroka we kirin ku hûn heya Elazığ ji Paliyê hûn tên. Wellahî rast e yanî ji aliyê qal dikin tabî li berî Elazığ Palûzî bêj Iraqî hatinin yanî tabî kî kayê çend hezar sal çend sal berê yani tam texmînî dîroka wê nizanim. Yani tiştek te dî kal û apê me qal dikin ji Elazığ ji Iraqê derbasî Elazığ Palû bûnin Sorkî ne eslen. Ana li wir jî Elazığ Palû jî Sorkî henî yanî li wir de biraz yîkmê li wir wexta dixebitî li wan rast hatibû ew Sorkî ne. Ez wir derbasî işte Erganî dibin. Erganî tên Çinarê û Çinarê yanî qal dikin tên Dêrikê. Dêrikê Sorkî ana zaten Dêrikê henin li gundê Erbetê wan henin. Mervantiya me ê temel wan henin. Xofî jî heye. Ne. Ew jûr ja jûr dedik ja jûr hinik kalkê me wan hinik ka bê pevçûn çêbûyî bê ka çi meselê tam ez nizanim ya mesela wan. Derbasî Omeriya bûne hatinin Alûca. Hîn Alûca jî merga Elî wan heyî a bi navê kalkê me pê tê behskirin. Li wir jî ka bê çi çênebûyî li hevdu nekirine dîsê derbasî Kudê bûnin. Wego apê min qal kir mesela wanî Kudê de ka hevdu kuştinin pevçûnî nav wan çêbûyî tam olarak em mere nizanin rastiya wê çi bûyî çi nebûyî. Tisê zanim yanî pevçûn kuştin nav wan çêbûyî. Hatine xirbê kavir û ji xirbê kavir jî dîştê li wan dera pevçûn çêbûnin. Dawiya dawî hatine vir ana cê gemlê ni merzeqa. Ew got qal kir vir ê berê qelenderiya bûn. Ew jî bê kav qal dikin bê lawkî wan bir mar pê ve tê kuştin. Tê kuştin û pê vê bavê lawik dibê li vir mir ne lazim ber çavî reş dibe. Dide wan en son dîs pir pevçûn çê dibi ez dim qey ê ma ê ê mêrdî mala ensarî bû tabî ki wê çaxê de derdixi firotinê kalkê me wan di nav hevdû de çar biranin di nav hevdû de wê çaxê vir dikirin ji wê çaxê heta ana jî jiyana me li vir dewam dike wana jî em li vir in. Baş, saet xweş. Sağ ol, spas. Selam. Çawa yî? Başım çay. Sağ be. Navê te çi ye? Welat. Welat tu çer dikî welat li gund? İşte çaxa mektebê ez dirim mektebê zalî bavê xwe dikim heywanin hul hul. Baş e. Tu dirim mektebê? Erê. Çenda? Dort. Dört. Dört. Çar. Çar. E, baş e. E, tu, e, navê bavê te çi ye? Mahmud. Mahmud. Navê Mahmudê navê kalkê te çi ye? Seydo. E, navê kalkê kalkê te çi ye? Mahmud. Mahmud. Giş Mahmud in. Navê bavê Mahmud Osman e. E, tu karî ji me strankê bêjî? Ne. Tu nizanî. Xwarzê xirbe qebliya mala gelmîş e. Bra, yo ça gerek strana zanibe. Xwarzê gelmiş. Öyle baş. Cemilê gelmîş kalkê wî bavê cawî. Baş e, mervantiya me wan tam wê çayê. Wê çayê xwarzê me ye. Hadi ver. Ama te Ez Makbula Qîza Seydo Seydoyê Mahmud. Haydi. Ne? Öyle? Merhaba ji wer. Merhaba ser çavan xêrê hatin. Sağ be, Xwedê ji we razî be. Ka çawan in? Baş e sağ bî spas te. Hûn çawan in dirmawa çawa ye? Sağ be, Xwedê ji te razî be. Kam karin te nas bikin? He. Navê te çi ye? Meqbûle Êzel. Maqbule Êzel. Bavê te, kalkê te. Bavê min Seydo Êzel, kalkê min Hecî Mehmûd Êzel. E, ka tu li vî gundî çi karî dike? Xwedê li vir ez ez karê erda dikim, ez rez diçînim, ez dara diçînim, ez gwîza diçînim. E, baş e. Erê wele. E, em îro li kîjan gundî nin? Em îro li Merzeqê ne. Merzeqê. Merzeqê gundê Omeriya ya na? He, gundê Omeriya ye, em Omerî ne wele. Hûn jî xwe Omerî dibînin ne were? Erê wele, E, Omerî. baş e. Avan dara gişan biçînin, em bi piya av didin. Ka me bigerînin lê. Evra giş Bê ka tu gwîzin. çi îşî dike? Em gwîza diçînin, em dara av didin, em destê xwe mînkanê xwe çêkinin. E, debariya we ji ber van dara tê? Bi Xwedê pir nayê hema kêfa me jêr tê em diçînin. E, baş e. Erê wele. E, li gund hûn pîrek wexta hûn kar dikin zilamê we alî we dikin yoksa hûn te we tenê dihêlin? Tabê gişî hûn Erê dikişînin. Xwedê. Yani ez bi xwe dikim yani kes zorê nadim min. Ne were? Ez kêfa min tê ez dara diçînim, ez av didim, mezin dikim. Kêfa min pir ji darar tê ez yani zilam qarişî min nabin. Qarış te nabe. Na ez bi kêfa xwe dikim yani. E, tu li vî gundî mezin bûyî? Ez li vir mezin bûm. E, tu ji gund derneketiyî? Na ez îlk zewicî ez çûm gundê Dêrikê. E, û em çend sala man em hatin Qiziltepe em ana li stasyonê. hûn ji bo çi çûn Dêrikê? Ê gundê me li wir jî hebû li vir jî hebû. E, hûn dê Dêrikê ji tê hesêb ne were? Na em Omerî ne me li wir erd kirî bû em çûbûn ser erdê. Ha, hûn çûbûn ser erdê Yan xwe. ez em Omerî ne. Omerî ne. Erê wala. Em dî vegeriyan gund. E, tu ji me re qala berê bike. Dawet, dawetê we çawa bû? Pîrek wexta dixwestin çilo dikirin? Ê dawet yani dawetê me pir xweş bû me sê roja li ber derî lê dixist def û zirnê. A birê min çêbû me ji Tiqûbê anî sê roja me li vî gundî dawet bi def û zirnê lê xist. Milet pir bû pir xweş bû. E, we rehela bûkê mûkê çawa çêdikir? Rehela wê em çûn Mêrdîn. E, we çi bû? Mesela we çi davê ser hev? We çawa dikir? Ê wê We çi hazir çaxê a dikir? wextê birê min de Kemalî bû. Erê, Kemaliyê çi bû? Perişik sor dixistê. Me tije Kemalî kirin. Kemaliyê Elman digotin. Erê ê mezin. Ê mezin ne were? Û dawetan bû şiklî me gişt li vî gundî hers û bûkê me jî li vir me dawetan çêkirin. Baş e. A te çawa bû? Daweta te çawa bû? A min jî li gund çêbû, li gundê Dêrikê a eyn wilo sê roja çêbû li gund. Erê. Û ji vir me birin wir. Ez ji vir birim. Erê wele. Xweş bû yanî daweta Pir te. xweş bû. Baş e. Xwedê ji ana xweştir bû ana wek mêvana. Tu derî duyîn salonî wek mêvana saetkê û tu derî malê. Berê xweştir bû ama. Erê wele erê xweştir bû. Erê wele. E, tişkî gowilo li hişê te dimabe li ser gund tu pê adiz bûbî ya da kêfa te hatibe hey meselak te çîrokek te. Xwedê bergo em li vî gundî çêbûm ez em li qezê çêbûn em çûk bûn em hatine vir. Em li vir mezin bûn em elimî bûn vir yanî me pir jî hez dikir. Wextê ji gund derketim ez çûm gundê Dêrikê jî û em çûn Îzmîrê jî pir bi min zor bû. Min digot vir yanî ji wir xweştir e. Min pir ji vir hez kir. Bergo ez lê mezin bûm ha ji ber wî hawî. Û heya ana jî jê hez dikim bayê bahce jî zanim. Ez heftê dar min çandî ez wî heftê darî ana her lehd bi piya av didim. E ka tu karî ji me re qala darê xwe bikim herin cem darê te? Darê me li Pir dûr e. Biçûk in e li gund dizî vir e. Tirî çi li wir? Erê ê mala Muzaffer em ê biçin. Em karin wir jî. Ê tamam qurban. Em kêfxweş bû me te nas kir. Gelekî Te spas. spas dikim, spas xweş. Anam herin kaniya Merzeqa. Di heremê de bi nav û dengê kaniya Merzeqa. Yanî dîrokiya wê pir di di paş didire. Yani tabii ola nizanim yani çêkirina wê avakirina wê tam dîrokiya wê nizanim ama en az belkî 400 500 sal heye çika wê hîn jî ava wê diherikê. Kaniyê? Kaniyê ev ê zaten ji vir tê, ji bin erdê av tê. Ava wê hîn diherike xweş dibîne. Berê berê tabî çawa bêjim hem vir cê civatê bû. Havînî hênik bû. Tabî ana belkî ava wê kêm bûye. Berê ava wê pirtir bû. Av diherikî. Yekî ji derve dihat vê dera rûdiniştin civata xwe vir dikirin. Gundî wan nîro wan dihatin vir rûdiniştin. Ji xwe vir çaya xwe vedixwarin, civata xwe dikirin, çîrokê xwe digotin, muhabeta xwe wan vir dikirin. Vê kaniya hîç ne qeliyayî ne werê? Yanî havînê ava kêm dibe ama ne çikyayî yanî ziwane bûyî hetana. Cara havîn hêndik hindik ava kêm dibe ama yani ava wilo dibe hîç nemayî tişkî nayê bîra min. Çawa dibînim ez birka wê wexta em zarok bûne xwe davê tê. Em diketin vir zarokiya xwe de. Ê zarokê ana jî dikevê nê? Zarokê ana de na yani ji bergê hem Ne temîz e. Ne temîz e û hem ji bergê ana li gund hemê ê bîr mîr hatine kolandin hewze nin dikevin wê. Berê yanî zaroktiya me hemû ser vir bû, ser vê birkê bû. Em diketêne kaya xwe me dikir. Û di vir de di dîrokê de cihê vê birkê heye. Ez ji te qal bikim. Di fermana Eliyê Ehmed de wexta hatin kuştin ê mala axê wan û ê pêre. Di wir de wexta wan kuştin pê vê Serê wan jê dike, dixin kîs û tînin ser vê kaniyê. Ji kalkê me wan pêş wan dikin. Dibê ka wan nas bikin, axê xwe nas bikin kîjan kî ji ber te dî cenazeyê wan giran bûn nanîn bi xwe re serê wan tenê qal dikin. Xistibûn kîskî tînin ser vê kaniya merzeqê li vir pêş gundiya dikin bê ka wan naskirin bikin. Tabî di dengbêj Hesenkê Omerî de ew jî di çîka xwe de qala vê dike, fermana Elî Ehmed di wir de derbas dibe, Kaniya Merzeqa jî derbas dibe. Di şikefta Rûtê heye, şikefta Rûtê de di wir de şer derdikeve, di wir de tê kuştin. Ev jî wilo di vir de cihê wê heye navê derbas dibe Kaniya Merzaqê di wir de. Kaniyek dîrokî ye. Kanîk dîrokî ji ber vî hawî. Tamam. Vamê werin apo. Tu hazir î? Alaqa bike me nebe ka çi dikê te li vir çi dikê dikî. Ez vir çi dikim? Tu dargûzê me ez av didim. Na na wekî di qalaxa bike tu kî derê hatî tu kî te Merhaba ji te. Merhaba ser çava. Tu çawa yî? Baş im bera û sax bê rehmet dê bavê we. Kam karin te nas bikin? E. Navê te çi ye? Şayde Çaliş. Navê bavê te, ca te, kalkê te, tu karî ji me re bêjî? Ê navê bavê min Silêman bû. Ji vî gundî bû ew jî? Na wila li beriyê bû. Beriyê bû. Gocekê bû û ca min ji Fatimê bû. Ê. Tu ji Gocekê hatiyî? E. Ê baş e. Tu Gocekê xîza kê bû? A Hecî Silêman bû. Ji mala Melê bû. Ji mala Melê. E. Tewîlatî bûn ew jî? E e. Tewîlatî bûn. Em xirbe qeplîn ya bû. Ez jî xirbe qeplî me. Serçavê kê la? Ez ê hevdela min. Serçava ez ji xirbe qeplî. Çavê te nêş. Ji mala Tewîlyan ha. E. Mala mêran e. Rast rast e. Ya hebû la rihê me bû em ji wan hez dikin. Ê sabe. Ê kam karin bê tu li vir çi karî diki çer Xwedê diki? me çi karî bi Quran me kînêr pê nigê min kiriye ez nikarim karkî bikim. Derbas bûyî be. Xwedê ji te ev du sal û nîv e. Û du dar wîske min ji xwe re bidim ez bê dar rûniştîm bin siya û ev. Ka tu ana çi karî diki? Ana ez hejîra dar be. Tu çawa diki wexta tu hejîra çê diki tu ji bo çi wilo hej diki? Em ê çele bixwin. Me çinî, me hiş kir, me kemidan, ja me dar vekin, me çele bixwin. Çele tê bixwe. Ê teşqela wê heye wexta tu çê diki? Ma teşqemat nane wela teşqela heye çawa? Çawa teşqalayt? Tu kînga hat vî gundî? Çend salê te çêbûyî? Ê me Xwedê belkî 50 sal hîn ez zarok min hatime vî gundî. Ne werê. Welle. Ê daweta te çawa çêkirin? Welle daweta me tune bû lo dawetê çi? Wext sêyan hat. Çima ya? Berf bû, baran bû. Çele çele. Çele bû û ha wan hat. Tu çele hat. Ê berê dawetê we yî berê çawa bûn? Xweş bûn? Dawetê berê me li gundê me mala me lê bû dawet çênedikirin. Erê. Ya satin bê de zarok marokên hebû. Em neçûn daweta sê heft layên bûn şeş keçik. Xwedê wan ji te re bêje. Xwedê ji te re. Herekê çûn zilam çû rehmetê û ez jî baş xwe ba mala tiyê xwe bê de. Baş e. Zarokê te li gund in ya ji derve in? Bi Xwedê çar heb li qezên û çar heb çûne Qeyseriyê û sê li qezên layê. Baş e. Malê wan çûn wê de ji xwe re şixul. Ê berê wexta televîzyon, radyo tune bûn, we li gund çi dikir? Me çi dikir? Me kar dikir, pareyî me dikir û me gêre me dikir û me avî çê dikir û me res çê dikir û bastêq me çê dikir. Ê civat mivatê we hebûn? Civat erê wila yextiyar me vet hewyan. Radyo xezûrê min çûbû hecê tey bî ji me re îja giş li me vet hewyan diketin bî hundir. Ê çawa diçûn wan civatê we dikarin ji me qal bikê wilo bîra te dimayî? Ji xwe diştaxilîn zilam bû ji xwe diştaxilîn. Henek menek dikirin? Erê xezûrê min henekçî bavê wî bû û apê wî bû Seydo bû li me vet hewyan diketin bî hundirkî heta hodak me bû. Ê baş e. Û ji wan çayê çê dikir vedixwar û heta nîvê şevê diman û bela dibûn. Giş me vet hewyan. Ê li tişkî golo bê bîra te tu ji me re qal bike şê te dimayê eziyetek kêfek. Me eziyet pir dî me kêf nedî me eziyet pir dî. Ê ka tu ka ji me re qal bike bê çilo. Me çi bi şev rom çolê me çi çekê desta bû û zarok hûr bûn û kar bû şev rol paleyê bûn em rêsiya bûn me hişkê piştê tan. Wiha ma zê bêm çi. Ê tamam. Ê me te nas kir em kêfxweş bûn. Ser çavê min hatin ya. Xatirê te. Xirbe xebrî ser çavê min hatin. Çavê te nêş. Qîzê wan cem me jî hene hal gocekê. Xaltikê merheba ji te. Ser çavê. Tu çawa yî? Baş mera canê te sax be. Te sax be. Tam karin te nas bikin. Em nas bik. Navê te çi ye? Navê Mêdiya ye. Mêdiya qîza kê ye ji ku ye? Mêdiya qîza Ehmedê û ji Rekkê ye. Tu kînga hatî vî gundî? Xwedê hema vayê 50 û hema bê 5 sal çêbû. Ê te jî daweta te çele de bû ya havînî de bû? Wala daweta me ez nizanim pê. Nayê bîra te. Min qantirkekî kirin û min birin ser pes. Ê te birin şixulandin dîrek. Te nanî manî. Min birin koçeriyê. Direk. Direk direk rastî birin koçeriyê. Wala wala Xwedê me qantirkekî kirin û me birin koçeriyê. Ê çi kirin koçeriyê ma? Koçeriyê ser pes bû. Ê Ê ê. li wir çêkirin. Ê daweta çi? Dawet berê tune û hatin piçik hina serê me kirin û me birin qantirkekî kirin me birin Kaniya Şêx û ji wir em hatin vir. Rihel mihel şer çê nekirin. Rihela çi? Zêr mêr nekirîn. Na zêrê çi? Diranê te jî zêr nekirin. Xezûrê berê berê diranê em zêr kirin. Çend diranê te zêr kirin? Çend diranê em zêr kirin. Ê baş baş te torpîl kirin. Xezûrê me tişt kes nekirî. Ne were? Na wile. Qey za e Digo digo tune yû. Qey layû yaqişiqlî bûn giş. Xweşik bûn. Erê wile layû yaqişiqlî bûn. Ey wê çay tamam. Erê. Go layû yaqişiqlî û heq e. Mecbo mecbo yaqişiqlî bûn me kar çê nekir ama me digo xwedê em biçin wê male. Tu dil kete wê çayê. E. Bra. Wile. Ê baş e. Baş e henekî. Ê baş e. Va va Ez çend gundan geriyan va tu tenê te û yekê gom dil ketine hev. Erê erê. Ê din digoma me ema anîn em nizanin kî bûn. Ê ka li gund tu çi karî dikî? Bi Xwedê li gund ez bi qûnkişkê dirim ser buzdolabî û ez vedigerim têm ber ucaxê. Nigê min tune, piyê min tune, ez nexweş im. Gava em xurt bûn, em ser xwe bûn, me her kar dikir. We çi dikir mesela? We li gund çi îş dikir? Bi Xwedê me bexçe çêdikir, me paleyî dikir, me ev qesir çêkirin, eşter bêjim me me devî birîn, me hêtûn çêdikirin wek zirama. Me erd vedidan, eşter bê çi karê hebû me dikir. Heya me karîbû em ketin, em rûniştin. Ê çend zarok te anîn? Wellahî min deh zarok anîn. Maşallah. Xwedê wan ji te re bihêle. Xwedê ji te razî be. Min sê lawik anî û min heft keçik anî. Ê Xwedê wan ji te be. Keçika me yek mêr û şeş hene. Rehma Xwedê lê. Xwedê ji te razî be. Ê zarokê te li gund in ya derketin ji derê? Di dil Efyonê ne û yek jî ki li Qezê. Li Efyonê çi îşî dikin? Bi Xwedê ji xwe şixulê ev petrol metrol ayî ji xwe dişixulin. Ê baş e. Eva deh sal e wa çûn wê derê. Ê baş. Bane li wir. Û ev kê vê deşkê ji xwe re ew jî dişixul ya ma xêt di hevdu. Ew jî wilo. Tu kalo li vir in? Ez û kalo li vir in. Ê baş e. Kalo heraqsiz e, hero xebera Tu tu jê aciz bûyî hekî? Bi Xwedê madem em mecbûr bi hev re biqedînin. Ya o mecbûrî ayrî tiştek e. Tu tadlel te dikir li berê? Bi Xwedê vila lêxistin jî hebû, xeber jî hebû. Yana ketî ber desta tu tişkî dikî jê yana? Bi Xwedê ketî ber desta jî eyn wek berê çiyê xwe dikişîne. Dîkê berê yê. Eynê berê yê. Hîç tek eh. Min e wa dibêje kes nikare me vexwe. Ê ma rekê jî tehlîkelî ne. Ê Xwedê rek ne guneh her kes. Ne her kes. Wele. Baş e. Ê ka tişkî dişê te mabû tu ji me re qal bike bi Xwedê çikaniya te maşê de. min de Çîrokek maçi be, maye. dîrokek be. Bela tu sax bî û Xwedê tişt tune yê û em em hatin ketin ilma mirinê. Na ya ma watî Qey ne îro sextê. na wele ne nigê me heye ne piyê me hene ana ev çarpîk hatin biraz rabûm ser xwe la. Ma te çend sal kiriye? Wele bayê min 75 sal kir. 75 em herin keçika 30 salî bêjin heynî tiştê te yê bêj. Ya. Binir. Ê te bine tu hefteyî tu van şikayeta dikê wan ana şikayetê dike. Erê Xwedê ya. Ê wa ê wa ji xwe re wek kir. Erê wele me. Ê ana ji tişt kir nabe. Me têra xwe kir. Ne were. Wele me feqîrî jî dî, me zengînbûn jî dî, me kar jî dî û me her tişt dî. Me hef jî dî. Ez deh sala çûm deriyê hepsê. Ji bo hevalê xwe? Eh, ji bo hevalê min diket hepsê. Çi diketê? Ê bi Xwedê hinî ji bo qaçaxê bû, hinî ji bo wekî dibû. Qaçaxî hebû li gund? Erê wele dikir. Dikirin? Erê bi Xwedê. Ê baş e. Ez çûm Rişwanê, Rişwanê goyê me me giş qaçaxtî bû. Goyîşê me giş qaçaxtî bû. Erê rast e eyn wilo. Ha, Rişwan goyê me me sif qaçaxtiyê xwe çêkir. Û bi Xwedê ah wilo. Ya ew jî wa rûnişt. Û bi Xwedê em jî rûniştin. Ez çend darik hene. Carê di kulkul li dire av di dû tê. Ê baş. Û bi Xwedê nema tu îş me tê. Belkî îsal jî em karibin bên vir sal din nema karin bên. Ê de Xwedê qismet ku hûn werin. Xwedê ji te razî be. Îca tu ji ku yî? Heş xirbê qeplo min. Wa ser çavê. Çavê te neyş. Serê. Çavê te neyş. Ê me te nas kir em kêfxweş bûn. Bela tu sax bî. Ka tişkî tu wekî dijmar bêjî heye? Ya xirbe qeblê xwe min ba xirbe qepliyayê. Cem kê ye? Cem layê Xelîlo ye, cem Ji mala kê ye Xelîl? Cem Xelîl li cem Xelîl layê Silo. Silo. Serhan kê ye? He? Serhan kê ye? Merhaba ji te. Ser çavê malan û salan. Em îro li kîjan gundî nin? Em li Merzeqan in. Merzeqa gundê ku ye? Merzeqa gundê Omeriya ye. Qeza me Omerlî Mehsertê ye. Ê em karin te nas bikin? Ez Xalid layê Hecî Hemdîn im. Kalkê te wan? Kalkê min Ehmedo ye. Ehmedo layê Elî bû. Elî layê Reşo bû. Reşo jî layê Reşê Fatê bû. Me û Kurdîya hevdu kuşt. Em di Kurdê de bûn. Em ji Kurdê derketin, em hatin. Tu karî ji me re serî de qal bike bê hûn ji ku hatine? Ê Xwedê em ji em ji deşta Gewra hatine. Ku yê deşta Gewra li ku? Deşta Gewra deşt mesela aydê aydê Diyarbekir e. Erê. Em hatine em hatine Dêşiyê. Ji Dêşiyê em rabûne hatine Alûca. Dêşê Dêrika Dêşê ne were? Belê. Ê merivê we li wir henin? Xwedê em em nizanin yanî ara em nizanin. Elbetê pismamê me. Em hatine em hatine Alûca. Erê. Ji Alûca qismek ji me daketî Sûrî û qismê dî çû Kûdê. Kûdê var bî alî. Ê wey derbasî Sûrî bûne navê wan çi nin? Xwedê navê wan navê wan navê kalkê wan Ferho ye û Ezêro ye û Hemed ye û Berho ye û û Hesen e û Niha Seyfedîn muxtarê wan e. Gundê wan camêr e û mala Xelo Axê Çikêl Cemev in. Ser navê xalê min bû hezar deh 11,000 bû. Ser navê xalê me bû. Rabûn hev rabû di wir di law got law ez êro got min 11,000 dorim erd dayî te hêç e bes e tu jî birakî me. Hezar dorim da xalê min û. Di hezarê di mesele li wan vegeran û wan ana dor de li girso dinya Qamişlo de yê. Êgo êgo ji alûciya çûn Sûrî te ji me re got. Îja ê li vir man kî nin? Ê li vir man mesele bine ê gima. Ê ma Elî bû, layê Reşo bû, Reşo layê Fatê bû. Xwedê jê pê mesela hewsê çar bava em zanin jê pê em nizanin. E tamam û ji Alûca derketin û çûn ku? Ji Alûca em derketin em çûn Kûdê. Tamam. Ji Kûdê em rabûn hatin Xirbêkê vir. Ana Û ji bo çi ji Kûdê rabûn? Me hevdu kuşt. Çawa we kuşt? Me hevdu ya de ka binê wê ji bo çi bû? Ziyada Keroskê ziyada û li wir hevdu kuştin. Xwedê em nizanin wê de yanî hevdu kuştin rabû. Wan kalkê me kuşt, me jî di du ji wan kuştin. Hebû mala axê, ev mala axê ketin orta me. Yek xistin ber yekî û teyara bin gund jê bi teyara Simo dixwîna yekî dan û gergerî ji Iraqê hatibûn. Zora me birin em ji wir derketin, em hatin xirbe. Ana kudî gergerî ne? Giş gergerî ne. Hûn ji kudê derketin hûn çûn ku? Em hatin xirbê kêvir. We li xirbê kêvir? Ji xirbê kêvir em hatin mersele em hatin vira. Vira jî ne ê me bû, ê qelenderya bû. Kalkê me yek ji wan kuşt û ew derketin û em man vira ne ê me bû wele. Tu got mar lawkî vediya ê ê qelenderî bû. Mar newalê birayê Tixûbî veda. Ê Tixûbî ê qelenderî bû te dî Xwedê niza. Piştî wê ber tavê reş bû. Çûn derketin Dêrikê. Ji Dêrikê du gundê me hene, Êraska û Şemlikê. Gundê me bûn. 7000 dolum erdê me tê de bû. Niha jî yê me yê niha jî. Ana yanî her du gundan belkî hezar hezar dolumek heye û me giş firot em jê derketin. Pîra wan 150 dolum bû. Û ji bo çi ji Dêrikê derketin? Bi Xwedê em Dêrikê ji bo çi derketin? Me û kesî li hev nexist, Dêrikî baş bûn. Ne wa Xwedê heq. Xwedê rokê teda bi me nekir. Û em derneketin em ana Dêrikî Xwedê ji te razî. Ana nîvê merivê me mala mala nifûsa wan ser Dêrikê ye, Çeldizê ye. Mala pê Mehmûdê. Yani Dêrikî pir baş e. Hûn Çeldizê nin? Na. Na, bavikî me jê li wir ye. Yani nifûs wê çaxê li wir çêdibûn. Ana gundê me li topraxa Hesînan de ye. Em û Hesînan hema gund ye. Ber li ber qesa Qenco Êlaska ma. Yani gundê me wê Hesînan di nav hev de ye. Heramî Êlaska yek e. Yala nis bawer bik bawer bik tu dê û bava ew nanîne. Mala Hesînan malek baş e. Me re wijdan bêjin. Rokê tedak me nekirin, rokê weh me a wan kirî wan a me nekirî. Em hîn li cem hev in, em ji hev hez dikin. Yanî Ehmed Tirk însankî ferq. Erê û Dêrêk însanê biratê hene, însanê eşîr in mersela. Tu tedakê li wan bike ew te nakin. Tê dibê ew însanê baş û camêr e. Tamam. Ê û çawa hatin Merzeqê? Ê va kalkê me Merzeqê ava kir, kalkê me. Kalkê me yekî layê Şêx Hemed Qelenderî va dinya me rê kuşt. Kalkê me Hemed û 20 sala hefs raket. Û û ne gundê me bû wele. Kuşt û ma ma tê. Mala Ensarî destê me Mane we kirî we Hûn jî kî? Mane we kirî we ji mala Ensarî kirî. Doh bû min Erê me kirî. Erê piştî we. Şoreşxe bina bê. Gundê Ensarî bû em ketnê, rabûn mala Ensarî xurt bûn hikûmetê daw kirin ji me stendin. Rabûn ji me stendin bi Xwedê rabû camêrê wek hazir a ket Seranîk axa ketiye û me xwe avêtin wan û ola û milkê wan rabûn me kirî wî. Di altmîşê de ha. Me kirî wî. 64 sal me kiriye. Ê hûn û texmînî hûn tiştê hûn dibêjin hûn çûnî kîjan gundî ya we kuştî wan ya we we kuştî ye. Ev ji çi ye? Gelek gunda derketine ka sucê kê ji me Xwedê birawa ji te tişkî bêje. Kêmanî me qebûl nekiriye, xelkê jî qebûl nekiriye. Dawe dawe bine Kurdîya ji bo çi hevdu kuştin Kurdî. Û keroskê û ziyadan û. Ya Kurdî mana me yek ji wan ziyada di qurmik mezin bû. Xistinê wir şewitandine, me ew şewitandin. Wan jî nav esarê di kalkê me tirî de esiran berdane xwîn û şirî teve. Cahiltiya berê bû. Anca adetî bû ka ji bo keroş kevdû bikujin têxin qurmê Wî got min berdayê, wî got min berdayê û ê me kuştibû heqlî bû. Wê çaxê tabî gula kê bû nebedî. Van wer dibin ka eceb, ka eceb wilo newlo jî me re nizana. Ê rast rast. Tenî derew pir dibin û. Ê ana çend bavek li gund e? Ê bavê me em çar birê hev in wî. Em çar birê hev in bav neketine nav me. Ne were. Bavê bavê min û bavê wî pismamê hev in. Ne birê hev in pismamê hev in. Tu karî ji me re navê wan bêjî qala wan bike? Ê bavê min Hecî Hemdîn bû, layê Ehmedo bû, Ehmedo layê Elî bû, Elî layê Layê Reşo, Reşê Fatê bû. Mesela ê ê Seydo layê Hec Mehmûd bû. Hec Mehmûd û bavê min pismamê hev û heq bin. Bavê biraziyê bavê me bû. Yanî kesî xerîb name tu niha. Baş e. Em pismamê hev in. Ê tiştê hûn dibêjin ji kalka wexta hûn tên dîroka we, malbata we texmînî çend sal çêbûyî? Ji Elazığê bigir heya ana. Ê bi Xwedê. Li vir 150 derbas kiriye li Menzeqê. Îca wanê goro geriyane em wana nizanin. Texmînî yanî mesela çend kalik tên bîra we û çend heba zanin? Yanî 105 çinkî kalikê min doxuma wî min derxist bavê bavê min 152 sal bûye. Doxuma wî tixûbê ye. Erê. Dêmekî wê çayê ev mezre aydê tixûbê bû me ji tixûbiya kiriyê bir. Û dê beg berî wê hatine xirbe, hatine kûdê. Abê me nekiriyê. Û mezrê dêmekî. Dayê Şêx Hemed qelenderî bû me wî kuşt em em ketinê wî ma me çima. Piştî wî piştî wî Do me kir do do me kir. Altmışê me kiriye. Altmışê ve. 64 sal. Ew jî zorakî xelê kir xwedî mecbûr wa ew jê kirî. Em jê derxistin mecbûrî me kir û derkeve gundê me ye. Hikûmetê qenala hikûmetê rast. Îca tiştê ku tu dibêjî dêmekî wexta em ji Erxenê hatine Dêşê û Dêşê em hatine Alûca û em hatine Kûdê dora 250 salî zêdeyî nekêm. Çimkî ew sed sal li wan sê çar cihan de miheqeq heye. Rast. Apo. Mamed Qedafî heye ê Libya. Ew merzeqî ha. Ji xwe merzeqî. Ne ji bavkê me yî ha berî me di vir de yî. Berî we di vir de. Öğrençî çûbûn. Öğrençî yê dixûb ya got me li wir mekteb dixwend got perê me nema em ê bên malê tedî tehtîl bû. Got rabû ji me re got got me got got yekî ji me re got herin beqalixê wî kiriya we bi we de got perê me ji vir nehatin. Got em çûn me xwe bi naskirin da û ji ku ne got me got Tirkî ne. Tirkî ji kî de got me got Mêrdînê ne. Got ji Mêrdînê û ji kîjan gundî ne. Got me got em ji Tixûbê ne. Got ez ji Tixûbî me. Çawa got merzeqê heyî got me got ser Tixûbê re ye. Ma êlî sa emrê wan 20 salî ne. Got niha kî tê de yî got me got merzeqî Seydo tê de yî, Xalid tê de yî. Bavê wan rehmet kirine. Em hevdu naşî dikin. Wela ez jî merzeqî me, berê merzeqê yê min ez ne ji bavkê wan im ê Eliyê Reşo me. Ez bavkê me eyrî û berî du sê sed sal em jê derketine. Got xatirkî mezin da me û pere da me û got herin oxira wa xêrê bin. Baş e, ji dûr baş. Ê berê apo berê televîzyon, radyo van tiştana tune bû. Wel gund çer dikir. Bavê min û bavê wî, bavê min û bavê wî pismamê hev ê heq in. Me bi wî şiklî ye. Îro em li merzeqan in. Kes tehdê li me nake û em jî li kesî nakin ne wek berê ye. Berê tedî kî xurt bû tehde li ê didikir. Cehalet bû. Me îro her kesî mersele ji xwe li gorûsa xwe li îşê xwe dinere. Mersele du zarokê Kazimê me hene. Ji xwe li şiya li îşê xwe dinere ê min di dul Afyonê ne 20 sal 15 sal. Petrol metrolê wan hene ji xwe îşê xwe dikin. Û çok şikir yanî em ji vê heyata xwe nî îro em ne di dijminayê de ne ne di pîsiyê de ne. Yanî em çavê xwe vedikin em çavê xwe li başiyê vedikin. Berê me dizî mizî dikin wele. Xwedê mû alû ciya xwe ve qepiya bi Xwedê lo. Ka qala me ji me re qala wan bike. Ê avê me diziya xelkê dikir. We çi didizî mesela? Ya min pezê wan didizî ve mala wan vedikir Xwedê wekîl min o. Yanî ez bûm zarê Bedran bûn ê alûcî bûn zarê me yê alûciya bû bi hev re gihîşt hevalê hev bûn me diziya îsanê xwe dikir. Kanî Sêxî bûn. Kanî Sêxî bûn mala me li Kangê bû. Ez li Kangê zewicî bûm bin tehtikê de Xwedê. Îca bira îro elhamdullah çok şükür. Zarokên me mamûr in, zengîn in. Xwedê mesela îro du layê me li Afyonê ne. Hecî û Nebê hat. Elhamdulillah şikir. Petrolê wan hene. Baş e. Xwedê kêmanî wan dide. Îşê wan baş e. Û kes tehdê bi Xwedê va vî sal deh 15 salan werin îsal kî negotiye mersele hûn kurmanc in em tirk in. Min Xwedê ye îro. Erê wele em memnûn in. Ê te ji me re qala wexta we diçû we dizî dikir We çilo dikir mesele we ço dik û çilo dikiyan hev we çawa cî dida hev. Me hevdû nas dikir em gêj bûn. Em dihatin me hewşa te vedikir pezê wan dibir. Ya me Xwedê wekîl be mirokê firaxê wan anîn qantirê Seydo me biribû vê newalê. Me nerî ku derpiyê pîrekê wan di nav wan çekmekan de ne. Ji hatin gola wan berzeqî dizin ser çava. Ev derpiyê pîreka we çima be? Law Quran me bi navê Xwedê law bê hemdî vebû law. Me ji xwe çek me di dizî me digot me çi me nerî ma pîreka we ciya me ne û merivê me ne qisûrê me nerin wê got na yanî me xerabî dikir lo. Ez çûm têrê şikefta diza hebû. Erê erê. Digot dihatin li vir kar mar şarjê dikirin dixwarin. Tu hûr zanê hûn çûn hîç wir. Çawa rê terî merivên me ne îsa. We li wir hîç heywan çêkir we jî. Çawa dostên me ne terî. Wê çay qencî Hesenê qencû li wir bû. Erê. Qencû wedê ki Hemed a. Hemed ziyada diwan ji kepta de bû. Wedê Hemed kuşt li qarşî Alûca dana bi keyê. Hîn kevrê bin serî wî cihê wî ya. Bêbextî kir yanî. Layê Silêman got, Layê Silêman got Qenco bikujim ez ê qîza xwe bidedim. Qenco ew kuşt û qîza xwe jî nedanê. Da Sûrî. Yanî Qencê Hesên Axê yanî şî kir. Ma kes Hemed bikujî. Apê wî bû ha. Erê. Erê. Ê Hemed yekî çawa bû, însankî çawa bû? Hemed ê ma me nedî yalan li axê Omeriya bû. Ne were. Qenc xerab axê Omeriya bû Belkî camêr. wilo kinî sorî xweş. Ê hûn jî Hetmankî û Mehmûdkî hûn kiyan ê? Ez ê ji te tişkî bêjim bi tirba pêxember ez Mehmûdkî ey tu zane ev. Ev zanim. Ez Mehmûdkî Hetmankî nasanim. Em Hetmanî ne û xelkî Mehmûdkî. Xwedê wekîl be Sem ê ji te bipirsin. ez nizanim. Ê te ji me re qala kev tu bike. Te amojna me te çilo anî? Amojna te pe ez mehkûm bûm. Ez mehkûm bûm pezê me li kanî li li Haciya da li Haciya bû lo ez Rekê bû. Rekê bû. Lo pêxember ew dirket min bê ez mehkûm bûm. Yanî ew wan got me qîza xwe bi te din nav Xwedê bêdilî min bû bi Xwedê. Lê yek tixûbî dilê min di wê hebû neşt. Ez ê yayinlamîş bikim ha dikevê. Talî talî min bigere tu bê derxe ez dernaxim jî ya. Amojda min got ez dil ketimê rast got ku ez dil ketibûmê. Wextî bê nema. Dilê min basxa yekî din hebû neş law. Me ez xwe xew kir belaw ket têbû. Zanî kê wilo kirine cî me Osmanê dewa dixwî bû ji alekî xwarzê wan bû û ew ket bin bavê min û namûsa min di bê dilê min bû çê bû. Qismet qismet. Erê baya û qismet bela a got min digot bibûra ma. Ê ma biba te îro wilo nedigot. İşte rast e. Erê lo. Ê baş e. Ê berê meselê wey dil we çilo dikir? Va meselê wey dil we çawa we hevdu didît? Ê ana mesela telefon melefona di re cem hev çî dikir? We çawa dikir? Ê me jê got me dî me ji hev hez dikir û ez gundê me Dêrikê ne, du gundê me Dêrikê ne. Xwedê wekîl bi di gund de du heb sê heba Xwedê wekîl bi dihat di hundirê me jî dirûnişt pey qismet nebû. Heta ana jî. Wê bike na du yanî. Tu wê çavê xwe şik bû qey tu tam ser xwe bû. Qey ya nizam xwe ya ji me hez dikirê. Tu jî tu jî tu jî çapxin bû ez bê. Erê erê. Rûma me tiştê xelkê dê dizîn Xwedê ev tixûba me bine va du gund anam ji wir tê. Bihîka û awêsiya û tixûbê Xwedê me tişkî wan nedişt. Wan ji xwe re bena bexçeyê xwe çêdikirin êvarê Bavê wî û ez û Seydo em dadiketin birê me û me pişta xwe tije bacan û îsot û xiyar û tarî ji xwe re me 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 çê nedikirî. Law ava me hebû de ji xwe re çêkirin. Hûn rehetiyê diçûn. Me digot xûn ji xwe çi kirin Erê oxlim. Em diz bûn lo. Xwedê em diz bûn. Ne tiştê Ya tiştê berê bû lo. Ji xwe tiştê berê digerin wî mam ne ya kî dizim wan. Filan berê wilo wilo. Berê berê feqîrî bû. Yê yekî gidiz ne kilo çavê zilamtiyê lê deng nerîn ha. Şerefa bavê te, şerefa bavê te ku îro. Ku îro tu bê xalit çi ye? Ez ê tiryarkê te dim rast û bêşik tiriyê xelkê yanî bi teresî naz nakim. Ez malê xelkê naxwim, em diziyê nakim. Xelk me nas dikin mersele. Em îro li cem Hesînan, îro camê Hesînan mezinê Bêlgê ye. Wellehî ana em herin oda Ezîzê Şêxo, mezinê Hesînan Ezîz Şêxê Reso. Heramî û endew li wan e dibin. Xwedê wekîl îro merim ez bêm te dî hema hûn ez bêm çi çimkî însanî gelkî baş in. Mala Hesînan ji xerîban baş in camêra. Erê wela. Ew jî ne diko cawî Şêxkirî çî wî Şêxkirî ba Ehmed in. Memo bû Memo. Memê Hesînan bû Memo. Birê Ehmed Turk e. Çarpiyan jinê bavê Ê meselê we û berê çîrokê we qerfê we hin? Çîrok qerf. Mala wiha tê bîra Xwedê. Niha tê bîra te ma niha tu geriyayê tu çî ê we û alûciya xirbeqepiya Bana alûcî merivê me ne bine. Xirbeqepî dostê me ne. Rast. Mesela haciya xwe xalekê bavê min çar pênc heb xatîkî wî û haciya û xwe yê hevdu bûn. Yanî îro tê bêjî dost ekserî giş me hez dikin. Ez ne ji wê dibim. Yanî berê we rûdiriştin civatê we çiro çîrok nabêjin, qerf nabêjin ji bo ku bimînin ji dawî re bê. Wele bavê me wilo ji xwe re henek dikirin. Henekê we. Erê wele me heta êvarê me ji xwe re em dikeniyan. Wî digot bizina min baş e, ê digot na wele ê min a min baş e. Yek dihat vir distirahê ya sibê em dorê kom dibûn ew ê stranvan. Xwedê em ji wan Çîrok digotin. Em ji xelkê xwe yê jêr bine Alûcî, Xirbeqeplî, Haciya, Kurimî, Rekî yanî evana Rişwanî evana gelkî me ji hev hez dikira. Me bi hev re gelek a dizî jî dikir û van. Em şevkê biçûna kîjan gundî jan dora me kom dibûn û seqalî û kem bûn. Îşte ew çi bûn? Hûn çi hûn çi dikeniyan? We çi ji hev dûr digot û Yo wî dikeniyan? baza tişkî bikirina û ca biqa kenê wan digot avê tu bi zinaxa nafiro ê digot qapût nafiroşî. Wilo ew civat bi wan tişta derbas dibû heyayî got bela dibû. Min kamera girtî hûn karin henek nabêjin tiştê nayê. Xwedê do pêr yek layê layê xwe me bû. Ê got mir. Li Elmanya kuştibûn. Do pêrek çû Alûca taziye Haciya. Haciya. Alûc jî Xwedê bira ma tu zanî berê hurmet û qîmet hebû. Însanetiya berê zêde bû. Erê yanî feqîr bû. Ê babo îro giş tucar in û giş mersele. Xwedê pîrek me li xirbê qeblo mir nehiştin em nan bi serê kirin. Rokê Şêxê Xelef çêdikir, rokê bavê Baceto, rokê Şerîf Axa, rokê bavê Hikmeto Aholo. Wê ça wê sa mala Şerîf li xirbe bû. Yew mala wê malik baş in wela ji qewmê xwe re gelkî baş in yanî. Ê berê dawetê we çawa bûn? We çawa rehela wan çêdikir, we çilo dixwest, we çawa dikir? Lê avê me diçû dixwest mersela îro te dihat qîza me em dostê hev dibûn te dixwest min dida te. Dawetê xwe çêdikirin. Ya hinek mewîj dibirin ji bo xwestinê te înha Şêranî wan. dendik û qidam in. Ya hinek mewîj bû û ya hinek dendik qidam bûn, dendik bûn û tiştê wilo. Rehel we çawa çêdikir? Rehel bi derziyê didirûtin dibû dawet. Kirasik derhal qaçaxçiya danî diqusand û didût û xwe dikir diket dawetê jî bi derziyê eynî deqe. Bê ew ku digot abê min e tê du kirasa jêr bikir, yekî binî û yekî ser û du derpiya û du dismala û du exebtana û ev. Zer jî digot hingulî mingulî jî tune bûn. Ew morîkê zer hebûn morîk. Digot hûn ê rêzik morîkê zer jêr bikirin û wek xara bûn. Wek xara bûn. Û ê wexta dawet çawa bû? Dawet dawet hefta kê. Avê dawet def û zirnê merî mehsertê mitribê me mehsertî bû. Dihatin qalûcî û kurimî û Bêkes sax dihat. Xelat dişandin xelat. Niha zilf e. Wê çaxê digo çakê tirya gumlekek ji filan gundî ji mezinê wê kirî bi deh ziraman dihat. Hefta kê jî xaniyê me xerab nebû niza çawa li ku diradizan lo. Xwedê baş bû. Mela rehmetiyê Kazim û Alucî gelkî baş bûn. Emenler mesela alucî baş bûn. Alucî însanî qeder kesî nedikirin û kesî nikarîbû li wan bikirina. Wan xwe bi xwe çelebî hebûn. Me pismamî hebûn. Li ber hev radibûn em caran diçûn nav wan. Me digot ew eyb e xelk. Mala xelo bûn, mala çelebî birê hebûn. Pismamî hebûn. Emenler xwe xalê min in. Ew emenler baş in wala. Wala emenler. Hecî Hesen kalkê min. Kîjan? Hecî Hesen. Hecî Hesenê Gomir. Erê tu tu birî. Min avê. Ê go qese kir. Erê ew layê xwe. Ezedîn. Ezedîn. Nenûka nenûka alûciya. Mana birê Hecî Elî. Navê te bi xêr? İslam. İslam. Derewa nakin alûcî. Û min di zemankê de heft heşt heval hat silaha. Camêra Layê Bedran hat kuştin û zavê wî û Tirk. Danîn alûcî mersela îro di bêrga me de ji wan durustir tune wela. Pir durust in. Îzik me ji xwe min jî wir alûcayê. Sebûkê me ji wan. Dor pêr ev çûn wira. Erê Xwedê alûcî camêra di bêrga me de. Ê baş apo, wekî din tişkî hûn ji me re bêjin, tişkî hûn ser vekin, Ê bi Xwedê ev ê çîrokekê bêjin, em ji qelkî we bêjin. memnûn in, ev ê ku hûn van îşa dikin Xwedê we muwafeq bike, Sağ Xwedê bin, ji we pir hez spas. bike, Sağ bin, Xwedê riya we rast bike. sağ bin. Mesela hûn tiştê baş dibêjin, hûn tiştê ku merov pê bihese û bînin tînin bîra me, mesela kalik kalkê me, filanê me hûn gişî tînin, hûn tînin gundemê kêfa me tê. Xanim Hemûd kî ne, ji kî derê hatine, ewila ewil ji kî hatine? Ewila wê Hemed Cizîrî yê, Bedirxan Beg mîrekê Cizîra Bota, Bedirxan Beg. Got du qîzê wî hebûn û layê wî tune bûn. Got îca dihat Cizîrê aydê Mêrdînê ye. Got Cizîrê radibû dihat li çalê lê dibû êvar, bi niga tên bi qantira bi heywana bê bi çi tên. Got îcar ba axê dima got vî Mihemed wilo gênc bû got wilo xizmet dikir û tedî ber wan diçû dihat got vî lawkê xwe bid min ji axê çalêr got. Got vî Mihemed bid min ez ê bibim Cizîrê bera di mekteba min de mezin bibe got bibe axakî baş. Dibê wî bi xwe ranî Mêrdînê jêr çek mek kirîn û her tişt kirî. Û ya kîjan axe bû? Mihemed bû, Mihemed Cizîrî. Nara ê ji layê axê kê rahiştê? Ji ê axê çalê rahiştê. Navê wî çi bû? Hemed. Hemedê kê? Hemedê Hemedê Sadûn bû gerek. Ya ê Birahîm bû ya ê Sadûn bû. Ê Sadûn. Ê Birahîm bû. Birahîm Sadûn meztir bû. Bir bajêr jêr çek kirîn û berber û filan û anî dîsa şevkê mala bavî û bir Cizîrê mezin bû qîza xwe lê mehl kir. Û Bedirxan Begê mir û ma Cizîrê û Omeriya û tev di ma ew axe. Bedirxan Beg mir. Û ca ji bo wilo ji wan dibê Hemed Cizîrî ha ji bo ku çû Cizîrê qurs dît va paşê dît heya wêran şerê ê Bedirxan Begê bû. Îca ji wê çaxê di ma mala Hemed Cizîrî. Koka wan jî dibê Yezîdî ne. Kok. Tamam Ehmed Cizîrî zarok çêbû Ehmed û Etman Mehmûd û Hetman kî? Hetman çêbû. Jê û vir de Etmanî Mehmûd kî çêbû. Ew kî ne? Ew zarokê Ehmed e. Ehmed û vir de. Îca mala Elî Ehmed bû Mehmûd kî û mala Silêman ma Etmanî. Birazê an vir hatin kuştin serê vê taxê, serê vê taxê. Erê îca ew ser wê dewam kir. Îca dewam kir û ca axê axê Qurdîsê. Omere di nav xwe beh kirin. Nêvî bû ji aliyê Ednan, nêvî ji aliyê Mehmûd re ma. Îca di gundkî de bû du beh. Îca wî gundî tehda hev kir û ê misxurt in. Ê di tehda ê di kir û heya niha ew dewam e. Îca li ser Xerêb, Etmanî hatin ser Xerêb û Mihemed Axa jî çû ser Xerêb. Xerêb û Kurka Çeto Etmanî ne. Çel heb ji wan dixînî çewitan. Hesenê Çeto di nav de, ê kurikî. Û Ehmedê Silêman jî birê xwe Hisên xort bû şand ser û bi xincerê û hicûmî ser koskê kir kuştin. Got îca ban Hesenê Çeto kir got bine meytê Hisên jî min da ber ê te min kir sedqa te. Û xort bû Husênê birê Ehmedê Silêman. Û hîn ew ana kurikî Qurdîsê di ber de yî te dîye? Qurdîsê di ber de yî Mehmûdkî ye, kurikê Etmanî ye. Bila axa bi wan jî be yî car di çarê çi qesî dûr ma. Û hala niha Omeriyan jî dewam e. Ê dora Midyadê jî Îsa Begî bûn û Xelîl Begî. Ew jî eyn wek van Etmaniya û Mehmûdkiya bû. Hala dewam e. Aleyküm selam merhaba şter. Kam kayin te nas bikin? Navê min Hecî. Hecî paş navê te? Ezen. Ezen. Tu ji kîjan gundî yî? Ji Merzeqa me. Merzeqa yî. Baş e. Navê kalkê te wan? Navê kalkê me Hecî Mehmûd. Hecî Mehmûd e. Navê bavê min Seydo yî. Serçava tu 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 şivantiyê dike? Ez ez ji Qiziltepe hatime. Tu çi rewşê? Ez belgesela Omeriya dikişînim. He, belgesela Omeriya. Ka tu ji ber çî şî dike tu kar dike tu karî ji me re bêjî. Wala ez çi dikim ez li gund im. Îşê me heywan in. Wa û îş mişê gund e. Ê debariya te ji ber heywana tê? Xwedê îdare yanî. Îdare ye. Em çawa bikin? Ê heywan meywan ara te wan çawa ne? Tu ji wan fêm dikî? Wilo ye yanî e çawa ma em çûçik bûn heyana min nav de ne. E tu karî ji me qala heywanê xwe bike bê. Eziyeta wan çawa ye, rehetiya wan çi ye? Eziyeta wan zor ye. Çawa, çawa wît? Ya heywanî yanî zor yanî ha yanî Sed lehda wê tune îsreheta wê. Erê. Yani tim gerek tu here ber. Çawa bibe çilo bibe dê tu here ber. Yani wextê çi wextê heywana? Merhaba bin. Ana havîn yani ana ka em yadî wê mêma tune zaten ana em dibin yani em dibin çolê çol pir maşallah. Evet. Qala pir. Haywan ji wê tenê yani ne kî tune ne. Gund giştî heywanê wan. Haywan yani vî gundî giştî ev e. Yani heywanê tenê yani heywanê gund tune ne. Ê tu mast, penîr. Xwedê mastê wî, penîrê wî em yanî em çawa bikin yanî em hazir dikin heval meval in tên didinê ya jî em em dibin ji xwe Mêrdînê ya mehser tê ya yanî wilo ye. Wilo ye. Ê baş e. Mehser tê yanî wilo em pirê wê em dibin mehser tê. Ê spas. Me te nas kem kêfxweş bûn. Navê te em karin te nas bikin? He. Navê te çi ye? Navê min Xanimê ye. Tu qîza kê yî? Tu ji kîjan gundî yî? Ez pîreka rahmetê Kazim im, Merzeqî me. Tu ji heslê xwe ji Mezreqê ya na? Na, heslê xwe Alûcî me. Alûcî yî? Navê bavê te ca te? Navê bavê min Hecî Elî ye, navê ca min Letîfa ye. Baş e. Tu te çawa te Mezreqî kir? Hûn dil ketine hev, we çawa kir? Qismet. Qismet bû. Em karê çele dikin, hinek tirî hebû me anî me wê me wîş. Tamam. Ka tu çawa dike? Mesela tu çilo ji me çê dike? Tirî tu çi ji nav rez dide hev û pêv tu çi dike? Ji nav rez diçinin. Em ê têxin sîtila, em ê bînin dermanê xwe û zeyta xwe em dixin peştê. Ka tu kari pêş me ke? Tu çawa çê dike? Min e. Ew ew îlacê. Ev îlac. Dermanê wê. Min e. Çek çek. Zeyta çi ye? Zeyta hur. Ez berana me wî didim. Dermanê wê jî ke ez ê îcal hev xînim ez ê raxînim. Ka kam çêkin ka bê tu çawa çê dike tu kare pêş me ke. Bace. Vê çi bir birjî. Vê sîtilê. Ha? Em wa dikin, em ê têxin serkê û em ê raxînin, hişk bû, em ê bidin hev. Ev tiriyê çi ye? Tiriyê kerkûş e. Ev ê kerkûş e. Tiriyê kerkûş dibi mewij tenê? Dibi dim jî. Dibi dims? Wextê gi paqij bê û baş bê bine hev. Tiriyê te te bike dim ji xwe re û gava ne paqij bi der bê em ji xwe rabê dadikin û em radixin. Hûn wilo radixin? Ana canê reş bi kilo namîn tabî mecbûr em ê bela mecbûr bela bikin. Em ê bela bikin e ji bo te dî ber ser hev nahêlin. Nav ser hev nahêlin. Piştî ku ava xwe berda pê be em bela dikin ji bo gul ber rê hişk bibe. Şoxlê heftakê wan ber rê dimîn û pê be hişk dibe. Çaxê em din hevdu. Tiriyê we ji rej nav rez dayê hev tiriyê we îsal baş e. Rez jê hatiye. Na. Sîtê du sîtil bûn ev in hew. Ew ev in. Tu tiriyê wilo jê nehatiye. Cotê wî kesaxa wî li erdê çû. Ha. Ava. Qey îsal kes pê daneket. Ê nizanim. Ha. Îsal behcet lê nenerî qey. Bacet lê nenerî. Bacet bozê bipêlim ciya xwe. Bûyî bajarê behcet. Ê min jî nigê min şikestiye. Derbasbûyî be. Xwedê manê te rehmet kir bavê bavê te. Sağ ol Xwedê ji te razî bê we. Xwedê em bê dirêj bike. Ê çûkê mezin ku. Ez ê en çûkim. Ê çûkê tu. Ciya te cem te ye. He cam cem ey. Çi bû silavê min ê. Aleyküm selam. Ez ê te. Ez ê ana herim vê çiket te pêş wê kim. Ez ê min ez ê min tu li malê raketî wê wa ji xwe. Ha. Ha ha te te te. Ber ber tam yatê. Têxe ber. Tamam tu kar bavê. Mana ez ê we jî hebû kura. Erê me ê me bavê min da birê xwe wan tişkê me nema. Da kîjanî ji wan? Da gişa nav wan pehr kir. Ji bo Xwedê. Û ê we? Erê ê me da wan giş ji me nema. Û ê we nema? Na. Amê wa bikin. Em ê têxin nava vê îlacê xwe û zeyta xwe em ê ja raxînin hişk bû em ê îcakê bidin hev em ê ji xwe bineqînin em ê bifiroşin. Ê hûn ana wilo tev gişî datîn û talî yek yek ji nav derdixin û çawa dikin? Wexta heş dibû hûn şev du çî dikin ya xislê wê hûn jê der. Heş bû pê tedî tabî kî difridê. Hebê wan jê difridînin. Hebê te çi yerbên çi yat. He çi? Hebê dirî. Diriyê me wî jê xwe şê. Me wî jê xwe şê ke me ji xwe hilî. Em ê bixwin ê de em ê bifiroşin. Ê difiroşin ana. Artık o ya. Ê xirbe qebrî. Ev darkê wan hene ya te dî piştî biyana. Xilsê wê jê derkin. Hevdî pê mesele te dî cata heş dibe ya. Tu van hebajê derdixe. Xwe derdike. Darkê wê dimin darkê heş zaten tu jê derdixe davê. Namîne ew zaten heş du pê zaten difridi bixwe difridi. Tişkî dinamîne. Solê heftakî an beroy dimîne. Navê te çi ye? Navê min İslam e. İslam. Ev lay me. Îja tu li gund sadece vî işî dike. Tu wekî din te çi dike? Wî ev me tişkî nakim. Te berê çi dikir? Berê. Berê berê min zarok xwedî dikirin, me avî çê dikir, me pez didot, min dikir penêr, min dikir şîr, me dixwar mast. Ê berê wexta tu te anîn vir bûkaniya te rehela te çawa çêkirin te çi? Rehela min tune bû. Çawa tune bû? Tune bû tune bû. Bela behcetan ez ter çêk heqî wê. Behcet çênak ez jî min nedixîm. Çawa çawa daweta te çawa bû çend rojan bû? Wala dawet tune bû. Te jî tune bû. Na. Bavê min layê me ka min bû. Erê. Got me nahêlî kes bixwaze. Xwedê Ket riya te. Ket riya min rabû bavê min got ma ez nikarim. Ne bavê birê wî hebû ne layê wî hebû. Birê min jî zarok bû. Erê. Ana Xelîl Hesen wan Hesen Hesen Stenbolê. Erê. Xelîl Hesen Îbrahîm li Edenê ye. Hesen û Hesen û Xelîl Mirzê Alû ewî li Qezê. Qezê. Îja bi Xwedê rabû min danî û qismet îja pêştî giz hatim vir bavê min got gunehê me lazim be ez naxim stê xwe ez çûm Mêrdînê ji mir sê kemaliyên mezin û riştik mohî ji mir kirin. Saeta wî xweş. Saeta xweş tê. Îja wexta tu hat gund berê we li gund Eziyeta wê, kêfa wê çi bû? Bi Xwedê kêfa pir xweş bû. We çer dikir mesela? Xwedê me pez xwedî dikir, me me avî çê dikirin. A zarok me xwedî dikirin. A Û tişkî wilo bîra te mabi çîrokek, qerfekek. Qerfê alûçiya tu zani pir e. Ji ber qerfek wan bêj. Ez nikarim. Çima? Ez Piyad mînim nigê min dê. Ê dixwaze bi dakevin. Kam dakevin? Hew hew bes mevşter bû hew. Tamam. Ez xortîn kî demî. Eneka ji bir navêjim. Min got qerf kê ji me re bêj navêje. Çirokê wenî berê we çawa şevê we çawa derbas bû şevbihêrka we çawa bû. Hakê te seydo çû. Ew çû şêxkerê. Malayê me. Şevbihêrkê we çawa derbas bû. Şevbihêrkê me xweş bû. Em li baha diman wek malkê bûn. Şîv me bêyî hev nedixwar. Zarokê me li hev nedixistin. Sibehê varî cem hev bûn. Pezê me hebû, agê me hebû, zarokê me hebû. Fesadî cem me tune bû. Em wek malkê bû. Rast e. Eh, ê ana em nikarin. Zarok li hev dixin. Pir bûne. Pez em nikarin xwedî bikin. Êrê ma yek çûyî bûyî mühendîs. Êdin bûyî çîk ma çal pez bû. Yek biqebî. Ma gava giçîne bi ana git ev çend te navê ta piyê xwe û tu na ta ba min te negot ta layê seviya min te nas dikir. Na. He? Na. Yek bi yekî ye. Werê werê yek yekî rast. Ka te ji me re henekek nekir ha. Heneka zê bêm çi? Tişka alûca. La la nane şeytanê xirbe xirbe bêlo wî kurim ya lo. Kurim ya. Çûnye ji xirbe xwestin. Go buka xwe çêkirin. We bi ser ser. Ka apo kime qutya tezê cixara keve. Qutî dayê şeytanê kurimî. Qutî rijan erdê tije tirşik kir. We bûka xwe derxînin em ê bimeşin herin. Û na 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 em ê we arame bikin. Çi ye çi ya bû? Got bisekin. Xwedî derxist nerê girtir şik tê de ye. Îca got ê alûcî got min niha jina hepsi bavê te. Ma law nekira te tirşik xwedî mamosta. Xaleke dikê yî jî bûkê çû çû rê bûkê. Got bine got ez jî berî zavê çûm rê bûkê. Hê ê got law ma ne xalê wê ye. Û çima wilo dikin xwe cê tirşikê. Ila o tirşike. Erê tirşik her kes alûca bêtir dixwe. Ana dişixulin ne ji bo tirşikê. Belê wila em giş bo tirşikê. Ê sax sax. Nevdirê nevdirê. Wa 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 çîk ara wa xirbeqe piya çawa bû alûcî. Baş bû. Baş bûn. Xal û xwarzê hevin. Erê erê em gişê hevin. Na na em xal û xwarzê hevin. Wa digo wa ji mer digo rezê xwe rakin xêliya xwe ji vir rakin ama. Bes diketê payîz bû Şivan diçûn tirî digot ji bo çi zarokê we tevî tirî baba pe rezê xwe ji vir rakin. Jina hepsi bavê ten. Xirbe qebrî ha ê hebûn jî na xal xwarzê heba wek niha te. Ma vatin ne xwarzê me. Belê belê ça. Xwarzê we. Sabe me te nas kirin kêf xweş bû tişkî tu ji mer bêj wekî din heyî. Silava ciya xwe. Aleyküm selam. Bê qîza apê te gelek silava te dikir. Me wî radixistin dilî çinî bû. Ez jêr bêjim.